Ji New Jersey ji Amerîka Profesor Doktor Gabriel Sauma endamê Encûmena Şêwirdariya Donald Trump mîvanê min e. Profesor Doktor bi xêr hatî. Amerîkî Doktor Amerîkî dibêjin ku em li Sûrî hem şerê DAIŞ'ê dikin hem jî şerê wan grûpên ser bi Êranê ve dikin. Eger ew grûpên ser bi Êranê ve û DAIŞ nemînin, niyeta Amerîka heye ku ji Sûriyê derkeve Doktor? Berî her tiştî spasiya we dikim li ser bo qenata Rûdawê û temaşevanên we. Ew tiştê derbarê tiştê hebûna Amerîkayê li Sûriyê û li bakurê rojhilatê Sûriyê hêzên Amerîkî li wê derê hanê dimînin û ji 2014 diçûn wê derê hanê û li wê derê hanê şerê dijê DAIŞ'ê dikin û li Iraqê jî bo şerê dijî DAIŞ'ê li wê derê ne, li navçeyê ne. Ji ber vê yekê jî hêzên Amerîkî dixwazin wê devera hanê biparêzin û bi rastî jî dixwazin Li Sûriye û li Iraqê şerê dijî DAIŞ'ê û dijî terorê bikin. Tu nêtek li ba hêzên Amerîkayê nînin ku ji ji bakurê rojhilatê Sûriyê vekişin. Hêzên Îranî li wê derehanê hene, mîlîsên Îranê li wê derehanê hene, ew mîlîsyana Amerîka şerê wan dike. Li wê derehanê jî hêzên Rûsî jî hene li Sûriyê. Li wê navçeyê û hêzên din jî hene. Kes nizanibê çi nasnameya wan çi ye. Niha na li Sûriyê, niha li Sûriyê krîz berdewam e û pirsgirêk gelekî hene û çênabe ku hêzên Amerîkayê ji wê derhanê vekişin bi rastî. Profesor Doktor Gabriel niha Tirkiye û mesajên pozîtîf yanî mesajên dostaniyê dide Sûriyê dixwaze li gel Sûriyê li hev bikin. Helwesta Amerîka wê çi be? Yanî Amerîka wê razî be ku Sûriyê û Tirkiye li hev werin? Bi rastî Amerîka dixwaze ew krîza li Sûriyê çareser bike bi rastî. Biriya wa biryara a Civata Ewlekariya na ser bi Neteweyên Yekbûyî dixwaze biriya wê biryara hanê jî Krîza Sûriyê çareser bike. Heta ku bikaribe lihevhatina û rêkeftina û razîbûna Amerîka û a Tirkiyê û herwiha Îranê jî. Li vê bo vê yekê jî ev pêngava hanê ku serokê Amerîkayê heta niha jî tu daxuyanî Neden? Nabêje ka siyaseta Amerîkayê çi bi ka wê çi çêbibe li Sûriyê û çi tê pêşbînîkirin jî û bi rastî hişyariyek jî daye Amerîkayê hemû aliyan û hişyariyeke mezin daye Tirkiyeyê got çê nabe tu operasyoneke serbazî li bakurê rojhilatê Sûriyê bike. Lê ew hişyariyê dide serokê serokkomarê Tirkiyê got çê nabe ku ew ê operasyonê hanê bike. Li vê derehanê wê gelek pirsgirêk çêbibin û gelek gîr û girift wê çêbibin û alozî wê çêbibin gava ew operasyona hanê hat kirin. Û her wiha li Lîbya jî heye, li Yûnanê jî heye pirsgirêkê wê Tirkiyê li gel wan a û li Kendava a Erebî jî ew pirsgirêk hene ê Tirkiyê û li Îmarat û peywendiyê wan gelekî nebaş bûn jî. Li gel Îsraîlê jî hebûn. Niha em dixwazin Erdogan dixwaze bi rastî wan şaştiyên xwe çareser bike û baştir bike li gel wan welatan û li gel wan aliyan. Dixwaze şandeya xwe ya diplomasî jî li wê derehanê bi cih bike li li Îsraîlê û li hemû wan welatan. Belê. Em dibînin Siûdiye jî di vê dawiyê di vê dema dawî de jî bi rastî alîkariya a darayî jî ji Siûdiyê xwestiye û li gel Îmaratê jî Îmarata Erebî jî dixwaze wan peywendiyan baş bike û bi riya aborî û darayî dixwaze Li gel Sûriyê jî peywendiyên xwe asayî bike li hemû welatên cîran. Bi rastî niha kêşeyeke mezin a Amerîka a aborî heye. Niha. Biyayê sedî sedî yanî helawsan û enflasyon li Tirkiyeyê gelekî gelekî zêde bûye 100% û û bi roj bi roj aboriya Tirkiyeyê têk diçe. Lewra em dibînin jî siyaseta Erdoganê dixwaze li gel cîranan baştir bibe û dixwaze peywendiyên wê li gel û hemû welatan jî bi ser neketin. Li vê derê hilbijartinên ê parlamentoya Tirkiyê hene di sala a dahatî de a bê de. Profesor Doktor Gabriel Sauma, endamê berê yê Encûmena Şêwirmendiya Donald Trump ji Amerîka ji New Jersey mîvanê me.